Xwendekarên zanîngeha Duhokê derketin ser Çiyayê Kêliya Şeda. Duhok Rûdaw. Xwendekarên zanîngeha Duhokê çalakiya derketina ser Çiyayê Kêliya Şedayê li dar xistin. Bilindahiya Çiyayê Kêliya Şedayê 748 metre ye û dikeve bakurê bajarê Duhokê. Xwendekarekî ji tora medyayî ya Rûdawê re diyar kir ku ev çalakî her sal tê li darxistin û xort bi hev re derdikevin serê çiya. Ji bo derketina ser çiya pêwîstî bi saetekî heye, bêtirî 500 xwendekarên zanîngeha Duhokê beşdarî vê çalakiyê bûn. Xwendekarên zanîngehê ji demjimêr 12 heta 5 li ser çiyê dimînin ku her sal ev çalakî ji aliyê xwebexşan ve tê li darxistin.